Ji Kobanê parêzer Ferhad Baqir li gel min e. Kek Ferhad dem baş bi xêr hatî. Min hez dikir destpêkê helwesta we bizanibim li ser vê wê tewambarkirina ku yanî mesela teqînê de ku emir ji Kobanê ji wê jinê re çûye û ew wê jinê jî ew teqîn kiriye. Hûn we parêzeran daxuyaniyek da hûn sebeba wê daxuyaniya we çi bû? Belê êvar baş kak Dilbixwîn. Berî giştî ev teqîn, ev karê bûyî yanî bi hemû pîvanên siyasî çi ê civakî, çi ê emnî, çi ê eskerî karekî mudan e, cî şermezarî, karekî terorî ku tu herî sivîlan bikujî bi taybet li meydaneke wekû meydana Taksim, Cadda Istiklal li Istanbul. Me wekû parêzer, wekû hiqûqnas, wekû berpirsiyar ji ber civaka xwe yê Kobanê ve ji ber ku Wezîrê Karê Hundir Silêman Soylu pêçiyê xwe yê îttîhamê berî gî dirêj e me kir wekû Kobaniyan me xwest em zelal bikin em Kobanî berî in ji karê terorî, ji karê ji vî rengî û ew ne xerîb bû jî ji Soylu ku pêçiyê xwe dirêj bike te dî di Di heyva berê temamen di 26 heyva nehan de te dî got ew karê ku li Mêrsînê bûyî ê terorî jî ew jî got ji Mumijê hatine. Fe me dî ew propaganda ji xwe re ji partiya xwe re ji AK Partî re propagandakê reklameke Partiya xwe dike, dixwaze teswîq bike. Ez nizanim yanî ji çi muntelaqî hema pêçî yanî dîrek hate me Kobaniyan. Em berîgî sersaxî ji wa kesê ku jiyana xwe ji dest dane û ji wa kesê ku birîndar bûyî şîfake acîl ji wan re dixwazin ji ber ev karê dijî sîvîlan karekî terorî yanî û ne meqûl e yanî Ên ez di wê baweriyê de me ino menzûma pkk û umalên Kurdistanî bi hemû firu'ê xwe ve ne xebî û bêhiş e li wê dereceyê ku herê di meydaneke wekî meydana Taksîm di bin hezaran kamêreyê emnî Tirkiyê de karekî ji wa bike û herê li mala xwe rûne û li bendî polîsê Tirk bi bê wê bigire yanî. Ev sînaryokî zeîf bû. Û ne xerîb e jî ji yanî kar karekî îstîxbaratî xuya ye yanî ne xerîb e û û ew îmkanatan li cem îstîxbaratê Tirkî tabiye em ne em nabêjin wan kiriye wekî Soylu dibêje lê ev karekî îstîxbaratî û ne xerîb e ji wana ku bikin bimerrînin û telbîs bikin. Qet jineke bi vî navî kek Ferhat biborî. Qet ev Ehlam El Beşîr jineke bi vî navî yan ev şikil ev jin Qet li Kobanê hatiye dîtin? Na ev ev nav yanî çi nav çi paşnav xerîb e ji ji navên Kobanê yanî ez cara yekem vî navî dibîsim em Kobanî bajarekî biçûk e. Hemû hev nas dikin, hev nas dikin. Û em giştî hev di nas dikin û em dizanin yanî. Ê me ez dibînim ino yanî karekî îstîxbaratî ye û ew dixwazin vê ezmê xwe daxilî çi ê întîxabatan çi ê Em bên hilbijirtinê wan e ku di pêşerojê de wê bê çi ê wa yanî wedayê wan ê ekonomî, iqtisadî, çi ezematê Tirkî daxilî qey bi hacê vî karî an jî yanî çima îstîbad nakin ewna meselen DAIŞ yanî bûyereke ji vî rengî, hedesekî ji vî rengî, teqîneke vî rengî wê berî gî merî binêre mesleha kê tê de heyî. Mesleha gelek dewlet tê de heyî. Mesleha Rûsya tê de heyî, mesleha Îranê tê de heyî, mesleha DAIŞ tê de heyî, mesleha propaganda yanî dewle li Emîqa, dewleta Kurd di hundir Tirkiya de mesleha xwe pê heyî yanî gelek cîhatê îstîxbaratî ê hane ku mumkîn e karekî ji vî rengî bikin. Mesleha xwe tê hene. Çima berî gî pêcî dirêjî Kobanî dibin? Ji ber ku Kobanî ew bajarê hanî bû bû sempola dinyayê li dijî terorê, li dijî DAIŞ'ê û li dijî ew karê bi vî rengî ku sîvîlan îstihdaf dikin. Ji ber yanî me xwe dî ku em berpirsyar in, em wekû hiqûqnas ji ber civaka xwe van dikanin bi navê civaka xwe, bi navê hiqûqnasê xwe, bi navê saziyên xwe li vê derê em dijî karê wan e. Û karê wa ne maqûl e ji Kobanî derkeve yanî çima Kobanî vayê bakur rojhilatê Sûrê heger ca bin yanî bi gelek bajar yanî ew bi xwe ketine tenaqudekê get bêjin ino di Efrînê re derbas bî di 2018 de mana xwe ji 2018 de ev kes dibin. Lepê we de yî mana xwe we tedrîb kirî yanî ew cîhetek mueyen mustefîd yanî DAIŞ e wille kez e yanî gelek melefatê mueqed di vê meselê de hene kak Dilbixwîn. Kobanê rewş çawa ye piştî vê van gotinên berpirsên Tirk? Ew xwe yanî rewş nebaşbûna rewşê te dî ew teqîniyê her navê çend rojan êrîş û topbaran û rewş qeliq e ez nabêjim rewş nercisî û baş e lê ez Bi yek pirs dibêjim, civaka Kobanî ji va îtîhamatê wanî natirse û êdî civaka Kobanî tabloya siyasî bi xweşikî dixwîne. Yanî ez di vir dikanim îtmînanê bidim ino wê vayê vê deryayê tema berê ev dosya danîn li pêş Rûsan ji bo êrîşî ser Kobanî bikin, danîn pêş Îraniyan, danîn vayê bi têkiliyê bi rejîmê re û keze ev Dosyana gişkî feşilî tê de wê di vê de jî bifeşile yanî ez dikanim civaka me bitemînînim no xeta sor e Kobanî Kobanî di bin çavê jiyanê gişkî de yî Kobanî Kobanî îro li dijî terorê şer dikin wê çawa her karekî wanî terorîstî û sîvîlan îstîhdam bikin. Yanî mentîqeyeke stratejîk e jî ev tehdîd dikare yanî binavkirina Kobanî dikare bibe sebeba Tehdîdeke mubaşer jî, dîrekt, rasterast li hemberî Kobanê ji ber ku eger Tirkiye bixwaze Rojhilatê Furatê û Rojavayê Furatê ji hev qut bike, Kobanê xala xeleka xeleka stratejîk û sereke ye ya wê deverê. Ew Na kak Dilbixwîn, berê ew qut kirî te dî ketî Cerablusê bi navê Dir el Furat û Xisn Zeytûn û û te dî bi xwe yanî dagirker e li Efrîn, li Girê Spî, li Serê Kanî lê stratîciyeta Kobanî ji wan re ji kê derê tê? Kobanî mentiqa te dî piranî wê Ew em dikanin bibêjin serf mentiqa Kurd e yanî. Û Kobanî ji ber ino te dî gava yekem ji şerê li dijî terorê di deriyê Kobanî û di riya Tirkî re yanî ez ez hêvî dikim civaka Tirkî û saziyên Tirkî û siyasetmedarê Tirk hinkî rehmê li mêjiyê xwe bikin û li mêjiyê me jî bikin yanî. Divê dizanibê yanî ino Kobanî ew remziyeta istan gava yekem li dijî terorê û koalîsyona dewlî di Kobanî re ketêkê û û yanî bi kurdayetî tê naskirin û bi yanî ev ev remziyeta ji Kobanî li seramserî dinyayê çêbû û hemû dinyayê çavê xwe li ser Kobanî bû wê çawa terora dinyayê pêk ve biçê yanî bikujin rakin ji holê û bi rastî dikanibû ev întîsara yek du bi hinek teyaratê hindir îstîxbaratê tirkî re bele nabê ye ew ew seqafeta întîqamê yî ew dixwaze ku îspat bike ino na vana ne dijî terorê ne vayê vana bi karê terorî radibin. Gelek name di vê meselê de hene. Hêvî dikim rewşa xelkê li wir baş be. Ya girîng ew e kek Ferhat dizanî yanî xelkê me tirsiyayê yanî di komkujiya DAIŞ'ê de êrişê DAIŞ'ê de her berpirsekî tu westiyayê jî rast e. Me bi va êrişan re herpayîz sozê me bi va teqîniya re herpayîz yanî xelk westiya ji êrişan û ji va herba pîskiyolojî li dijî civakê dêlînê ku xelk koçber bibe dêlînê ku xelk dûrî welatê xwe keve dûrî erdê xwe keve dûrî milkê xwe keve ew Aîla Kurdî, aîla Kobanî ji hev dibikeve, tevkîk bibe. Civaka Sûrî bi tay bi giştî û bi taybet ya Kurdî yanî li Bakur Rojhilatê Sûrî îro xelk yanî dixwaze êdî îstîqrarek çê bibe ku ji ber dikaribe rehet li mala xwe razê. Mala te ava zor zor spas parêzerê Kurd Ferhad Baqir ji Kobanê mîvanê me bûyî.